دست پێکە زەدا هەوارە پێشکەشمان بێ دەست پێک. بله بیشه گرتو بیشه ایرو دو میوانی من جوان و هجه هنه زلال و غالب هر دوش دران سازن اما ناز بکن زلال همشته دست بکن Spas, ez de gelki civanım le. Disajı spas tıkım. Ez Zelal Yıldırım şen bijiş kadraname. بله Ji zaningah Dicle mezun bum. 2010'da. Uju vero je biji ez 14 salız vikari dıkım. Ez hejil merdin دوش مردینه tıkabatım. Ez sebinimi. Eri. Emrimi hemijil merdine u amel eder baspuyu. بله غالب دیسە پێشیش نێ دەست پێکرد لێ تشنانێ Ecmi pırs. جل بیشه گلن تاوی ناوێم ژی گالی ئەژ کەر بۆرانم باس لێخوا بله ئەژ زانیگەها دیجلە مێزوون بووم یام ژی ئەv 8 ساڵن ئەلمێردینێ دخەبتم ئەز هەڵ لە خۆشخانە یادنانە مێردینێ ناوێن دێ دخەبتم وەکی دی قاس سلما گوهون افکار و افکار بجار چی بو Çıkarım bak. کەرەم کافاسەرات Yani me ev kar dahil bijartı bu. Şuha hayır mijetine bu gözü bir bijişke dranajı. Hertim bunzanın yani lisede demago pişki derze ve baş be herkes bilir onu bir doktor. بله Dışarı hocada hertim mi diyor bir doktor. Em ketin sınavı me tercih kir. Üç ay babı mi diyor ki şkam doktorya dranajı bir nevis yani doktor işler var ya üç ay ÖSS bu tercih kir. Diyor şu zaten ve tıp fakültesi var. O eşçum günd دیام تلفنش من وکر گو کچ کام چه نبویه مگویا ده چه نبویه ما تیتش نهات گو بله بیش که دران آدیار بکره هاتی yani داریوجی بیشکیه yani bir fikir bir şekilde mi ders pekir خود سال اولی yani şu pirkam harot go vatı دران خلکی بکش نمیده چطور از وقت خدمه خلکی yani bir şekilde دو سالا جی و go yani از هاتم کویل چی لی ایروج ما بپرسه گل کی غلط فكرة يعني فكرة من وشاغي غلط بون بيشتي صالاسيا براستيجي من جلكيش كاري خو حسكر از هيجي جلكيجي هستكم وبراستيجي ايرو از vegarım seri az dve babama bejiş kadrana jbergo gerçekten alanık bir cudayı hoş. یا مەژی یا ڕاستی کەسی یان کەسی ژمارە ئەولە نەبوو پێشنیار ینی کەسی ژمارە نەگۆ هەر بە تەختۆر یانجی هەر بە bijîşkêdinane zêdetir çaxem xwendekar bûn di lîsê de zêdetir yê jêhatî xwendekarê jêhatî yan dibûn bijîşk yan jî dibûn diransaz yan jî diçûnê dermanfiroş yani em jê re bê dermanfiroş nekewtineke xelet bê ya rastî me jî wisa me Yani kader ama az da bir beremiş böyle sayısal ve başka. Yani xwendekarê jêhatî zêdetir. Evet, ben xavat bu diyar kirin. Beşên tenduristiyê zêdetir dibijartin yani. Malbata jê ev dixwast. Ya dua dema me got me binivîsin kam ku derê binivîsin ku derhatiye wê demê jî elber pez bûm. Ya min got telefon nebû, internet nebû me got em herin ger boran ez herim rokê internet kafekê. Ez mezênim ka ku der ji min re tê çawa dibe. Xwe min ji bîr kirbû min tişkê dî jî nedabûn yanî ji bo cihê ez bimênim cî jî nebûn. Nezik bu amede. Aynı amicivlo. tercih de giş ser diransazı Yani tercihim na giş ne ser diransaziyê bûn bijîşkî jî hebûn. Lê çîk hat li Amedê Dicle Üniversitesî hat zanîngeha Dicle hat. Em çûn wê de melûr xwend yani hevaltiyê wir jî pir baş bûn pir hêja bûn. Yani ez ne poşmanım bom xwendî. Evet. Wek hevala Zelal gotî 2 salê pêşî me re nizanîme çi xwendiye. Ama salas du salê pêşî her du na 2 salê pêşiyê em beşeke tenduristiye dixwînin lê jaliyê tenduristiye em tiştekî xweş nabînin yani. Çün Sabûnê dat ziman heye wekî dî dersa înqilab tarîhî heye wekî dî dersa dîl bilgîsî heye. Hîn em bixê em lîsê din. İstatistik Dersê esasî nabînin. Wek din demam diçin polasiya ew çaxî em
ام به والله درانسازیت خوین باشه شو Ya sabun ki kalıbık sabun dete de bena ve sevak peykerek işte çek işte drana çek. Dibece zaten ku yani mesela mejiye mecber bu hertib zar matematike mesela ez brasip xoş matematike gel ki hastım. Tişki go alaka matematike hevem bijişka drana tire. Tane bej belki biyoloji yani anatomi henek düşmüş hevem. Ama ser adam meciyete biçkin mekanik ve yani belki üç ayı belki 5 yıl mühendisi betir merotat mikraj. Belki tu direkt dibece evçi yani adi vena ezber büktek azmune darbas. Yani meji ne konsantreyi venayı. Dura işte vak sabun kedde ka peykere geçecek. İşte drana mesela hama yako çedikin. Sabuna, muma, işte cavar muma bahlin. وقالبادر جوا قالبادر على شيء ezber bük ev çan santimi ev nizam çan milimi na ev ruhiyat ki yani tişki gel ki cudayı ama dura o du sale peşi tişki dest teji terbiye de yani بس مراد علمي kabiliyeta dest jber xovt dinare yani jber xovt dinare go dest te brasi ve peker peşketi yani dura Asya duca doktoru bijişki jit kevenav نخوش جهنم تدبجها أفتشك دي دبن بجيشك كان كذي ويرية sınıfa çanda da nahoşarı yani Polasya'da em sadece dinleyirin yani em nahoşa nagirin yani tişteki em bükündine sadece em dinleyirin em hin dibin vekili Pola çara ve em nahoşa koya peşi digirin heri يعني السياق جوا قو بتشكني بيجي شكون tabii هدي wisa derbasti şu vakti منو jimra hatiye çum gün babim go kaç tane hatiye go la wa dransasi hatiye o lo qaraçi jidra dikşe berel 1 milyon brasti qaraçi te kelbatan go hatın gunda ايش çanta milyon bu dran dikşandın İşte digo, likar boranji aliye mirade kine, brevi wa, Braziye wa gişt ev kardikir. Le ne aliye resmi. İşte digo, wa qaraçi motor gidik şey. Tabii. نعم محمد باور بعين تشتار روب بارا شو hiçbir anlar ya varık mesela ki خوان بمره Babi bir hangi serle bandor ki gel ki gran kır hatta Ali Karadeniz olanlar rahatı bu. Lavuk mecbur mektep bardaçu. Tu her gözlerim mal ezbe baba profesöre mehane god de her lo profesöre dran ajı hani dran mala mene sibijişka ve heyaj profesör jekemin yani hangi o kaz bandor serlay hokır lavuk mecbur deş mektebe kırya çu doktoriye disa. Yani gel kes ve navuk beşik go doktoriye nabinin zaten milletçi yani bir fikir dırın cem kese go hiç alaka ve bir karitine deve hove dikin juar bir dranem bikşi halbuki tüp dran kışandın ki apsaya dran ki Kleopatra biri yani ben herkes mitolojik şey zanı tikare pe bir reji yani ev kaz tişki ciddi tikare pe hepatit bistine tikare hazar nahoş ya menen ha mesela kese gideste vilevtiyem hayatı ma khın deve xwe كسي قرنا بيجيش بلابكي كي حتى إيوارة الشغلة يعني أمبولن يجيك شهادة واتشتا يا جي نزانة أو malzeme çava pakaj dibe sterilizasyon nizane dize çma vezanı ve zaten ne xondi ve çava zanı ve millet eme hiç yani dile vajlo nağeli çıka pakaj jibin xondevan ji mukhabın ulodnarın jbergo meslek eme nayn asinde civatede evji ya rasti ve mije insan agu heri yani باورياي بيها فيشيش بتشوقاتي بأودية يعني نزاني بعيني كلبتاني عيني دنان دبنيك شانن نخوشي جدا سه كسي لعيني كلبتاني لميزان دي tabii hepatit B gel ki civatanmadı peşkit yani kar nü asas bu civakam yani belki ne yani aliye resmi vak fandakare zanesti ya bijişkiti nuhatna insane me nuhatna yani ha mesela hani havale me gof siç salcı bir kare dikin am hakivan nakhun ha leberji gelik meslektaş jemeni yani meslektaş jemeni gel ki kıymetini mesela azarım goj merdine ev süper salı belki limber ve zihniyet mücadele danı yani ve da go am bejin be des fikri am hakivan nakhun le vakış mendi brastici hej mer lazım yani veroje mamoste yani
مامۆستەیەکی بوو یعنی کە چکا خۆ بر بوو جەمیەکی گۆنە دکتۆرت گۆ خاڵێ منە مگۆن ها ez şişte bipirsim yani keşkateyekî ji bo te biqîmet û tu mamosteyekî yani ez dikarim bêjim tu ne însankî xwendevan te nizanî çawa tu bawer kir hat ew ji min pirsî we got me fark kir me keşka tu mesela ji bo qelb tu qelbê problemek hebe ya çavê bê tê bibe kesekî gona xwendiye ê dibe ama ev dirana ê çi ferqa wê heye yani dawî ne aynı işte dawî yani çi farka wê heye paqijî ve paqijî lazım işte nezanî maalesef dihêla me de bi xwendinê jî nare Em hêvî dikin got insanê me bigerin aynen öyle. Gava û vî karî dikin tecrübeyên balkêş çê dibe bawer dikim jaliyê kar helbet û karin behsa tecrübeyeke ezbûneke xwe bikin. Yani ji çi alî de Jaliyê kar jaliyê kar bîranîneke xwe yani bîraniyê me em nexweşxana dinana dişuxilin yê me nexweş pir tên ji me re yani gelek roja şêst nexweş tê cuda cuda ji gunda tên ji çawa bêjim ji bajêr tên yani ji her dere aliyê şirnexê bîle tên yani aliyê basa tên basa işte güçlü qonak ji wa dera ve tên em gelek tişta dibîniya rastî lê ez xwazim tiştekî halo bêjim hani tiştek got aqlêm de dimênin nisanê me ixtiyar gotên hîn ew peyvê berê warine mesela tê dibexe ez Tirk ez Tirkiye ez ê pê nizanê bi kurmancî ew jî dosek helîme alimiye Tirkî dibe dronê dibe ya benim kürsî dişim ağrıyor em ji wara dibe dinanê kürsîya îşe dibe benim kürsî dişim ağrıyor yani ji wê pê binkarê bêje em peyve gelek hene yani têne pêşiya min Yani em tabii gelek tişt em dijîn wek bijîşka ji ber ku ez nexweşxaneyê jê min kar kir jê xwe yên taybet jê min kar kir du tişt gelkî bandor min kiribûn her du jî eleqa bi heva jinahiyê yek li dema min nûh muayenexwana wek xwe vekiribû tabii Nisêbînê vekir Nisêbîn jî ev yani êşek me tabii ki dîsa jî kesê got bi rastî wek bijîşk li wir klînîkê vekê wek bijîşk xizmetke vekê gelkî zor bû hevalê min got bi mir dixwendin dîplomeyê wan muqabil min dalqandî bûn yani me mücadele gelek tişta dikir mesela kesê got nexwendibû bû dihat gotin karbêdiran bikişîne ji mir wêj yani bizim hayrat tu ji mir wêj ez alî kariya te bikim çawa ez tişter bêjim yani me gorvênan bixwendiye dayîkek wî çaxî ji gund hatibû got ev heft sal ez dixwazim me bijîşkê dirana ama ew îmkanê min çê nebûye ji bo diranê xwe karbê bikişîne heft sala mesela mücadele bi hevalê xwe kiribû gelkê bandor min kiribû wî çaxî rastiya civata me êşê me paş me yani ew trajediya got ew heval dijî mesela narîna me aqilbejî ji ber pirsgirêkê jina gelkî bû wêne gelkî bandor min kiribû yani tu bi erêvlo em dijîn em dîsal gor jiyan keçik dikir ama jinik nikare ve her êşa diranê xwe ji bo got dom bike yani nabêje bi tedawî jî bikin nabêje implant çêk nabêje tişkî tenê de jî diranê rak yani heft sal mücadele kir ji bo got werê klînîkê wê gelkî bandor min kiribû ji alî me başêdû û dema got bijîşka ez adessemê jî dişuhulîm wî çaxî tabii piçikî ve coğrafyayê tişê nexweş êş gelek hebûn dayîkek hat gelkî rica kir got ez dixwazim tu diranê min çêkim min jî me got dayê ez dikarim te bisînim ama golayê min hepsê de yezerim ziyaretiya wî ji bo xwe de yani keçikam ez dikarim werim min got tamam nîro ez dernakim min got zerim piçik xwarin bixwe wer duwazdeh û nîva ez ê te bistînim yani wextê binî nîro ez ê ji te re çêkim ez çûm klînîkê bendamam nehat heta yek û nîvê jî ez bendamam nehat min got yani xwe wê jî amade kiribû dûra wextê got derkevim saet işte bu sevni falan ez çû jêr got çayekî bixwin li wir bûm min got dayê çima tu nehat nêr bin nerê ku min ji bîra kirî bûlo rê min nerê ez yekî bandor ser min kir yani wê bîskê hengî êşê got jiya bûn tiştê got jiyana wê de bû mesela layê wê bu sebeba got rojane jiyana xwe ji bîra bike yani rûniştî bû li cê xwe û dûra we got yani ez anal kum ez çima hatibû vê dekê gelkî dilê şandibû wî çaxî cam min got hede wer tamam em çi fikirin wê rojê ji bîra me naye heta şeşa jî em bi hev re daketin mesayê xilas jî bû çêk jî bû me pirsgirêka wê dayîkê çareser kir ji ber got dema tu karê xwe dikê bi rastî jî civatê ne qutu her tişt bi hev girê dayî
eş jî bi hev gire dayê, xweşî jî bi hev gire dayê. Tabii işte xweş jî mero dijî, nexweşî dijî ama bingehîn de dema mero xizmeteke ji bo civata xwe dike zaten motivasyona me a xwe şexsî hertim ji vê nate tişkî baş mero bike, tişkî baş mero ji însanar bê ji jiyanek baştir jî heye wê meselê bibe astike jortir. Ji aliyê kar çi zehmetiyê karê we hene? Aliyê zehmetî ve ya aliyê zehmetî însanê me wextê pir ji dûr vetê ya me jî karê me tiştekî pir zehmet e. Yani însanê goha tu nikarî jê re dermanekî binivîsî wî bişînî. Gerek te êşayî bikujî. Yani ji bo te êşayî bikujê çawa ye tedavî kirina qenal tedavîsî ye. Wekî dî dibe di nava diran dagirê. Ev ya jî herî kêm nîv saet iştere lazim e. Ya me çawa ye ji wa re 15 deqa diguherînin. Yani 15 deqa ji wa re dinexînin. Dibe ev 15 deqeyê tene diva 15 deqa de çi bibî. Ji însanê me ji aliyê gunda ve pir tê. Yani tên devê derî tu mêzenê karê wa saetek û nîv 2 saete tu nikarî wî bigirî. Yani hem dilê te bîvê dimêne û hem tiştekî destê te de nîne werê nîne. Yani lazim e nexweşa zêde kêm bikin ji me re. Yani nexweşekî hat gerek hemû tiştê wî hal bibe û herî mala xwe. Îja tê karê wî nexweşî saetek û nîvê wê dewam bike. Ama ji me re 15 deqa veqetandine. Yani 15 deqa me çawa zêde. Yani ew nexweşî ji vir vegerê careke dî midyatê an jî nisêbînê an jî kerboran çûna hatin jî pir zehmet e. Bifikre yani vê berfê vê baranê. Duê de pir em zehmetiyê dikişên ya rastî. Ama cihê taybet newsa ye. Ew li gor xwe wext erê plansaziya xwe dikin. Em wextê wa li gor nexweş yani jî çê dikin. Ew jî ja pirsgirêka mesela mecbûr nexweş ji berîka xwe didin wî perî. Ew ja derfetê wa tune bê ew jî mecbûr dîsadirin dewletê. Yani aslında ev karın tabii ki çareser bibin ama pişkici politikana, pişkici tabii siyasetin var o tabii tine zaman ama yani her du kurum acımı karkır tabii ki ce taybet ez betir xovak yani vak aliye hizmeta go ez dikim ez betir xovak bici kis dikim çünkü ha gelek canına hoş dıkka her ince ya o kashane işe mi ne meşam fazla da kadı ki kare çiştar bu ke fazla da kajana am sohbet etkin am de bejim ulo durane xofur yani fazla da devam tike bahaber bu yani beşler bir merhaba navete çi problematik bir kızı katta hey yani had bizişke ya insan alemini bak bizişke normal mesela her cildiye her işte ciktuma aynı ben o işte derman ekteğini insanın tıdırı ama bizişke dranadır derman kişiler beni ise zaten ev terahat naki aslında zede trejit belası ve antibiyotik tıp kartini ev jitişki ne başı jber dirence antibiyotik an hal dünyayı te axaftın jber ve helejide zaten hemen anlamışım am dejin kes goçun kemani ama çil dakika jwar vakt be vakatandın kare vaçı bel gorvena mesela kar nezik bibin ama mesela eve az zahmet işte vakt jmere vakt ama az perspektif kedi de bejim şayli vakt çünkü ete atepşki spesifik jbo nahoşxaneyi na mesela braymi jibijişkin babemi jibijişki jarna demago autem bi çave var bunları mesela babemi jmir debeje tu tenenne bijişki dranayı debeje hun hem psikiyatristin jbergo keseki go travma vay drana sırnet ve civatete hamaz bejim tuna yani bak dem ke jbergo halke yazarı ki holo tırsandını ya duran kşandının uzanı de işkenceyi Çin'e diji yek joana sinire drana go beygo anestezi bıkında se hobi ne gez bağırdı ki yöntemik verna yani dran jbergo hem ali eşavede hem ali travmaya go berime belki çubuncu ki jiyabın vakit de tırsı god amri çocuk dijwar mecevadar onu işte be yek yaklaşık gorunuş ve de ki peşik sadisat psikolojik kevder yani hun durdu mecburdu ben bak psikiyatrist ki do deste ve kardı ki yani hun aslında minyatür hun apartman kedodur orada çedikin yaji khani ki hun çed müthiş ki çedikin pekere ki çedikin yani hazar materyal çetkin un izolasyon yani ev dest her tım zaten de şovle jber go zane yani işte go zanın un bir dest tıkıp tehimdes evak
aslında karkerek jî hûn wê bedena we jî gelkî dibetile yani pişta we, stê we, çehevê we, dirocana ji ber gon hertim li spî dinarin dawiya rojê Dostaya xaniya yani. yani dostayekî ke dûr dike yani aynen öyle ew ad duayı Asya tı organizmaya kire go dijî tikar dike. Carna tile dinare gelo şekrevî ket behiş ket. Gelo kalbê sekine. Gelo tişkî dibo. Gelo av ket kırkavî. Hilmê distîne. Ji alîkî jî de bijîşkî. Yani doktoriya gotu mecbur bike jî hişmendiya te her tim yani vital jir dibêjin. Yani ser vitalê wîne. Carna dest vî bilo jî be awla ket dibêje çûbû. Yani sê çar beşa tı mecbur dairê de dike. Ji bo ji dinyayê jî bijîşkiya dirana aslında ne meslekekî wisa rêveye ez bêjim yani hem gelkî bihayê jî gelkî bihayê ji ber got zanaet tê de yani destê xwe tu tiştekî dike hûn zanin keda dest li dinyayê yekî bi qîmet yani li civata me erê mixabin newloye ama ev dest zaten yani koordinasyona me jî û destê we alet dikin mesela. Ji bo jî yani kesê ku bixwazin vê meslekê bikin ez dixwazim bi vê perspektîfê binarim û hûn niha mesela hûn karin tiştekî bê ruh hûn ser lê motifekê çêkin hûn îşçilikê ser çêkin ama masse got bi ruh bê û hûn motifekê çêkin û îhtimala wê got di destê we de işte çi zan bêhîş bikeve şekriyê bikeve tansiyonaya bilind bibe kalp krîzî zervas ki ev hezar îhtimal jî bi hev re hebe û hûn osteopatikê ser vê masse bikin ev faktör birastî jî ciddiyeta meselê tîne tiştekî de ha di civata me de vê şeklî tê xuya kirin zaten kesa zanîba ev kas komplîke ye û mühim e ve ew qîmet bihata dan lê mixabin heta bakanlık dahi yani heval em her jî hevalê me ew hat dirêxistina odaya bijîşkê dirana de ez jî dema derê tê de bûm xebatê me piraniya wê jî em ne got tenê ji civatê re bêjin meslekê me ev em hê ji dewletê jî dibêjin hêra meslekê me ev em bijîşkin hê di statûya fermî de em wek sağlık personelî derbas dibin. Tabii statûya me wek bijîşka hê derbas nabe eva sala gelek xebata menas nakin. Yani ji bo menas jî nakin mesela sistema adresê pazde de datirin. Aslında go yek ji werê bibîne bê hûn kîne hûn çi dikin karê we çi ye yani diranê te bêşe qedata da jî lazım ya kişanî jî lazım ya çi bêjî dawî wext jî lazım. Hê vêna hê hişmendî bu arçene we Tizane? Ev plansazî işte ne ji bo ne bijîşkê din ana çêkirine. Ne ji bo bijîşkê dira? Nisanê tiştekî giştî herhalde li ser ve jî. Erê ya zilam malaya ez bêjim zilam malaya diçe programa mektebekê çêdikê ya dersa çêdikê. Yani wisa bifikire. Ama jî ego çêkirine çawa bêjim milletvekilîne yani jî êdin ne ve erê kesê got nizane bi çi ne diransazin yê got bîkarî plana wê çêdikin programa wê çêdikin. Ya insanê me re jî yanî nexweşiyên sereke pir hene. Wextên têne cem me ew jî pê nizanin. Hiç neçûne kontrola textorê din yani spor wan. Yani çawa bêjim şekir, tansiyona mezin. Va nexweşiyê wisa buhare pir hene. İyice dema te pirsî got bê bimirin tune te dinan kişan veya ser laşevî bandoreke mezin digirê. Gerek cara xwîn nasekine. Tabii. Yani xwîn nasekine enfeksiyon çê dibe. Yani ev sadece ji bo dinanekî kurmî em bêjin tiştekî wisa gerek ne. Serê ez jî bêjim. Hene yani tiştê wisa hene yani. Ha tiştek hat serê me bêjim. Ez bijîşka nexweşxaneyê kar dikir. Nexweşik me hat me got apo tu nexweşiyê te hene ez gelkî sağlamim tüp problemim tune. Me jî menê diran çerx bikira yani menê çûçkurek porselen daniya ser. Piçkî jî rahetiya wê aslında mesela. Tabii ki esasen beyana nexweş işler esası yani tu dipirsê davê anamnez em jî dibêjin. Em dibêjin çi dermanî bikar tîne çi nexweşiyê te ne hemû divê em zanibin. Ji gor wê em jî plansaziya xwe dikin. Ne got em wan nexweşa nas tînin. Em dîsa distîrin. Nexweşê got ama mesela nexweş anjiyo bû bê şeş meha kêmaniya salkê tu mecbûr bisekine. Ji ber got qelb ji diran mühimtir e.
Til gorve planlama xodike. Yani trik arabejte do anjo bu iroveres dranete bikşim. Şso tine gelki zirara vel kalb heyi. Doktora kalb artık avuştere Ew de doktora kare kalb, de yani kare ne ki Em konsultasyon Evet. dikin. Apoji Lugor mesela fikravi artık am plana ew kaçıyor. repeşme dikin. Planlama bi hevrit. Em gelek jara konsultasyona em dirin. Apoji xwar fikri gotu ez bejim ve zelal me bişine kardiyoloji ve zehar muru nizam çu ekip eda keve. Taşqalaj mara derdixe. Mejidrane bi şarh kir. و ام لید گرن نخوشخانه آدنی روزی ام دوی قیسی بسترین گم بشینن ام لید گرن و ناکه ام لید گرن و ناکه سه رو دهات کت دری ملنری مشروک در باز کر وجهی ایدی yani berbişim bu nedir çubu mugo apo ev şu haleti yani ezci edi tırsiyam gola ev seroju khud nasakne mugo apo insana go probleme vi tenduristiyetine be خوی ناوی نه سکنه تشکیلاتونه و مدرانه تا چرخ کری مدرانه تا نکشاندی مجراحی تشتر نکری yani çarx adrana jî ne tişkî goj hêla xwînê dirîskavê hebe ama tişkî kartînê rast biş darxist paketê komadîn uca derece avê jî gelkî bilin xwînê ruh dike yani xwîna te nasekirê derstê te derzî tê rabû nasekine ji ber xwe nasekine yani nexweşe ku komadîn kartîrin ya jî mesela koraspirin sat problem tine ama koraspirin ama go derket ser sesi di til gorvet tev digare yani vakti ve henet ve dermani kuttike şu navina derman ki de kardiyolog jer ayar dike de beje kalbi vina gel ki mühim azat khim koraspirin sade tev ve işleme bekan tijil gorvena til gorvenez de be mulo lenare tabi edidla şey de xwînema bu yani gozu her naxoşxane zukam gab hanekavetine de zaten zarar da dahi xwe yani iro til mala xot bimaya xodinekim ber yani hatta mirine dire yani virazane ev apeme dehroja lyon bakmeraza mugo ev inşallah işler be derzik apaşı bejim yani derzik ne başı ama dehroja İşte golyon bakımı ma peve hat medran çekir. Mugo teçme avlokır yani te hoca avet riske. Te vicdani olarak meca avet riske. Çuma teşkilat ki o vakidici. Eme tabiatı yani ki ne hoş emrune peşi zaten deş tabiatı ecbert zaten mecburiye em mecbur de pırsın. Çünkü alerjiya var hebe. Derziya gomlekhin anafilaktik şok çerd bejinler vas be. Kare behilm bimine vefat bu ki. Yani jboloji de çekmecemedi. Hertim adrenalin henne işte gelik kortizon henne gelik derman eme henne gove biske em dahil bikin alerji perçe bu problemi kalp perçe bu tansiyon işte tansiyon bilindi ve ya dakke ve em yani demek o em bejim bijişki dundure ve de hey zaten ev mijaravena İjboloji em mecbur beş yedir be hevr kardikin ya kese go pençe şer bu ar hey mesela gelek naxoşi mesela kemoterapi derbas ki fizyoterapi hani grubu dermana hani dama tedvid rani dikişine ev hesti rahat nabe enfeksiyon bir hesti nekroz perçedi be dimre rahat nabe uca ev naxoş dibe vid rani dikişine ama naxoca parşya wena hestiye go rahat nabe betir be eşi betir wana perişan dike dibe mero mesela gorvena em hassas neziki var bibin اللي مخابن نخوش ما قالك جرا دبيجي بلا إيش ماشي و ya dibek azı cara kedi çavay جرا كده شنو azı cara kedi çavay az naha bejim mşeyne dere kedi aynen ağlaba insani ma aliye goza oxte zarok ed fikrin pakıjiya de vudunane xwa peşi nakin oxte go zarok penjhay ma heydibe durejiya xwa وی چاخی دنانه و آتشه نوکاتین بامه مثلا تشته هاتن سریمش یه آلت حاملیlik ede hatına serime belki demehi falan bu مجه پرسی yani tişteki tahaya işte hamilelik haya na tına xoşiye dedi hana na mişyan başa nekşandı çu hat go mecbir kiraz bejim az daha az demehi zarokam demehi yani ev radyasyon jî pir riskliye ji bo bebekê. Yani ev sıkıntı jî pir têne serê me. Ya jî mesela diranê wan başı beriya go zaroka bifikirin em dibêjin werin
جبرگو مثلا سه ماه پیشی ام دست نادن وانه جبر ریسکا گو زارو هره هیه تقا سه ماه پیشی سه ماه داویجی جبرگو زوز زارو به دنیای ریسکاوی هیه yani ağlıbı aslında bir şey kadar meha çarpın şaşadı piçki karın evci tedavi prosedürü acil yani go em piçki ve eşe kut bıkın em karın bıkın mesela canına hoş digarın da beje ola se çarrodu zaro kam çe bedranım gel ki deşe dranım bıkışın ama karil vur zaro kate çe bed kare mesela jber tansiyone dayık dahi hayata ho jdes bide ama kes var asya jber gonu zane beje hundukun hun nakın em nakın jber goris kave hatta mrine jber heyiş bozaro kave heye le insan مرov گوا افزانی بنا zaten ve همه ve planlama ko bikrana yani beriya ve bahatana bir şey durana psikolojik o çaresler bikrana dur azar okuk baniyana dünyaya ama jbergo belki ve kaz ciddiyete nuzanın bu hem konsultaj etkin de bekayam qazi bekayam da qazım ana bir şey abi gidin öyle iş bu vay اوانا قش بو هاي قش بو vay هذا بتشكي من فرد عندنا يا خوش ايه مداري كريم تراني بحثا قالك تشتي جديد هري هري evet زرعت انا كي بحثا دردي ما فربو باشا تم evet ya والله boş mamul كاسيش منات فرس يا ما يبقوا مع هانا نينن والله دردي ما kaya ben de bu konuda hizmet işine alıp fırsat Türkiye kovaladık مثلا ترسا دراساس اف مثلا انا كي مثلا قران انا كي بحثا بكني يا ترسا يعني ابو زاروكاتيه ده بقالك هي زاروكيتي يعني وقتش درزيه ده ترسي يعني جي تدرزيله ده نتفزي زياده ايش تشد بي يا بويا بزاروك era travma çedi ki وقت مزن جي دبي وقت دناني كرمي دس بيد ki بويا ترسينا çe avya travma pere çedi bu travma yani بيجي ya tırsa dransaz yani gelecek travma ya avuç travma ciheye ama mesela درهلاندن جهه anestezi emcirbejin yani puçkırın adran dva sala da gel ki peşket brastiji yani tamam mem emzanin geheci bu mamosteymed gotun berem alkol zerk tıkır mesela me bu şekli puç tıkır ev puç bun gel ki riske veji hene o sadisat puç jinake o dran demago akut faz emcirbejin yani çarşı bejmak kaş ki go bu takı bu fikir ev volkan ايش نودس akut alevlenme jirdi yani nu o volkan da takı o kaş tıkarı her neziki ve tıkarı yani dve fazla dama gotu neziki de be dram pırdeşe u puç jinabe gel ki rahati dve bu fazla mesela gerek jarana hoş dve fazla eşe dikişinin yani çici beke dikişinin le maleji be dikişinin o ben cam tejit dahale bekeji Canna puçuna be belki nif saate bir puçkırna ve dat kevin canna. Canım derman jeri dirvisin. Canna derman canna direnaj mesela. Eş avej bergo gelike. Ya derman ji gerek jar adab per çeydi be ya. Adab enfeksiyon çeydi be. Adab vakti çeydi be yani yali diyeceğim derman dirvisin. Yani halk ve eşit dikişinici. O bergo siyo da habinci. Ne yakudu doyji. İllim herkes de demek ki de eş ayık şandı. O vakidici sinir yani ev sinir jbergo gelki neziki meji neziki şavayı ve de ki gelik damar paketi hani yani ve eşev rasti un zindici gelki baş dikişi hani insan aklı vezedetir le anestezi yani gelik kesa mesela goti bego puş fikir rane merakırın ezvena gelki de bizim brastici kişanlar yani zindici kişanlar peki pir bu neyse haber kana baş böyle beş Nana gelik hati seri. Haber ki ne başa valla şimdi bırak. Gukat ne yapmışım. Bu gazete dersi de gona nazik dersiye kat na hazım. Gotu dersiye mi de azı derkavma. Go tamam be dersi gozek şeyim. Mükşa go ay. Haber ki ne başka. Hani ya jiba. Na yani böyle o tecrübe ki bunu ama naim mesela ezvena gel ki mühimdi benim zarok da bak hatın cemmi se 4 salina hoşem hene yani em bir teknik judalın marwana nezdibin ne vak teknik klasik me gelik teknik ho hartire em bejim la peşi travma var çene u malbat ji bir şekilde tırsın travma çedi yani gelik jara peşwana kın mesela me teknik gel ki karani peşwana kın go me derzil vaxtı pejina hasın
و خوشکایجی درن مالی خود داوی خوشی چت کن لی مثلا یک درزی دو خلق زاروی خو بیش که ترسینن اوجی هی منه تبی من بیش که درانا تدران خو فچنه که و درزیل تخن زیدن آنی تکشی زیدن تبی کشیم یعنی اف تیش zaten tem kararı. Cedema go zarok tinin ve çima da tırse. Çima da tırse. Dev bav da tırse. Zarok çava da tırse. Yani ev kadar amey. باشه کسی گود خوازه وی کاری بکن یا جی بشاد رانسازی بخوینم چی پیشنیازی مش بوان کسان هن yani peşniyarım bu an kesa go bu xeyninci sere peşiye bla devje ne berdi. Yani hati aklayma geleka sere peşiye me gotiya me devje berdi. Me devje berdin cara kevna azmune me cara kedi beşe kedi binvisin. Bla bu xeynin yani ve keyfa ve işire be yani. Valla dema gomu bijişki tercih kir. Bavemiz mırtışta got evci bijişki. Bu got keçkama eğer jibota mrov mühim bin. U pera da neyne peşiyan mrov. Yani pera işler mühim be beşikdi şor hilbijir. Nat bejir ne tane pera ez manevi jid xwazim tatmin bibim. Brastiş bu civata hoş bu insaniyetiye kareki başbıkım. Bijişkiye bik. Jiboloji gelip kez dema got bijişkiye drana tercih tikin. Civan, tecrübe edecek ki baş para kazanış tikin. Havallo le ne hejayli bir peri. Bavar bik eğer hun tenej bu para bu kazan. Uniro restoran ke baş ve kilometre para kazanış tikin. Yani mesela eğer tene para ve motivasyona ve bu şekli be ne hacı ve eziyeti jibber go riske ve nanji u betlandın avena pur zede. Yani brastici hun eforek yani dibejin ya keda deste xo brasti hun keda deste xo istirin o gelik jarajı hun gelki kemi ve nalısirin. Yani eğer belki Almanya da alatı belki hun zede çıkarmamıştır. O şartı marceva ki gran ama ve alatı keda deste ve ne gelki kıymeti. Durdu tabii ki catışte dit keve devre yani haskırna insana haskırna mrova haskırna gotu hizmete ki bu vahiye bikejit keve ser. Ha az nabejim para kazanacağım. Pereci hemiz kareme rojana pereci parçak jve naya az vena nabejim ama tene servi esası avenekin. U venaj zanımın gobrastici yani her klinike ki tavsiyem hortego mesat kevin azmune. Her klinike ki binerin beçitkin bijişkedrana. Emin neleri bu? Az pişmaniya ve dijim belki beter haskırım mı despe bikra. Her binerin meneve Aliyeveni başşı binerin ne başşı binerin gorvene analiza xo bikin mizaca xo binerin yani gelik kes mesela bijişkedran adıxinin ama az o anlarım tekliye var insana gelki zayıfın yani tekliye var insana zayıf be muj tekliye hasnekin neril vi karij bergo hun be insan yani mrovekte hatta godre hun bu vidat kevin eğer gohun bejin ya mejye mene mejye tekliye az dikar mrovat akım bilgisayar data tenebune hepsi tercihin yani az ve bejim ama gelik kesanlarım yani asosyal Türkiye'de bejim kurdina yani ali tekliye civaki de gel ki kalsın mesela ne hoş ki aç ağzı kapat bugür yani ne ev teneyi evet dengete tekliyatı nermayatı rezikiyatı tu insanı rahat buket karı yani o bejor psikoloji psikiyatri dikeve devre yani bu işte hemen zanı ben tercih ettim. Jbergo gelik meslektaş yani her sal da bejin az iyi sal da bir mesleği verdim sal kedici de yani galip hocacı zaten. Juane me herin çıkazede mi jmer başa. Mesela çan salın elbedireyme zelaj belki haf sal hanet devji نخوشان ادنانا بردای. اینجی انسانن تن دبی ولا زلال دنانیم چیکر بو مادی سنل بره. یعنی اب تشتکی باشه یعنی جگلی خره بو علی کار. وقت قدما قلیت تی جمت تبواره بزمانی واضح و کیفا پرتی. وقت زلال گویی تنی ندبیت عالیه مادیات عالیه پرات لبنیری. یعنی گرک آخفتنا هاته به گرت هجوی کاری بکی. قلت هجي هناك شو تنكاري بكي بشتي وقتك ارتخ تنكاري جيانا خوجي بدوميني دي چي پشنياري باج تماشاوان رهي مادام دو بشي گيتنا
وكو فورماتا برنامج ما جاي كدريجو اره وهمال جاي كي قطبك خوياي sanki bena pırtan bu. تزاني هم Azvacı piroz تشتغو هم بيجي جالك تشتغو هم برسن جالك براستي جيش برغو بقول يعني بيجيشكيا درا ناي ناسين بله يعني ام بخوا دما ما خوند ما ناس نذكر ام چون دو سالا ما گویا ماتری کو اف چی یا اف اتولیا پیکرای اف صابون چی موم چن يعني مدبر مال جام گویا اف چی صابون اتي تام اوف کرد زلال سروا صابون اخرتو هي خرتو يعني بعد اتكدج بوم ازبون ادر باسكن يعني ما جي فهم نذكر بولوجي جوات جي دوري بيتشتي يعني هم ترس هي وش خو zaten نادر اف چتكن يعني Yani ev kare guhunj jitkin kare ki piroz yani ji boz zaman brasti ji kare ki piroz yani dve ser ru pelava insani me bişopinin o peşniyar hev du bikin yani ya rasti keyfan pir hat yani ji bo ve programa wa برسه ما قازبون تشتكي ونقازن لزيادة بكن كلام كن اره yani هنك تشتهد طبعا بيجن نه مثلا از پیشتی گو از درباسی کار خوی تایبت بوم بیشکیا درام نجبر گو دما گوم مکتب خلاص کربو و ایرو 13 سالاد گلک تشتاتن گو هرتن و حروتين گو هرتن yani mesela anha dijital emjirdi bejin yani gelek tişteme mesela işte tomografi çebu dijital ölçü jerdi bejin qays mesela bereme hevirdi xısında bena hoşa anha em alçı hebu anha em mesela teneser data ser bilgisayara em qaysadistinin dişinin teknik peştikevin printer hani aynı olsa yani teknoloji ve yani kareme mesela teknoloji gelki jnezik ve alakadardı ki dve hun yani tını karabeci az nizam dijital yani anha mesela gelik klinik merdin az pozarım gelik havale be u ali aborji de yatırım ciddi ne yani ne ulu hanakin cennet işte erzanıcı ama gelik klinik gelik havale me mesela derbasi dijital edin jbergo betir merot xazet işte go derket baştır ve hizmet tamam biçki aske bilintir mesela ve bu civata meroji ev peşketin demagoyak ciyeki nu vedike pakıştır vedike hoştur vedike jbergo ve mesleki biçki peştirdi be heye و جبرگو حروجی تکنیک ماتریال قدرت که yani em dve materyal jî nas bikin o ma got ya mühendislik aslında dındırıvet mühendislik jî heye dve hele jî odaya bijişka mesela geki xavate wahane yani hertim bawer bikin bijişki ki gobeje ez dve karı xo baş bikin sale MC ya çar jari ya dırın kursa ya dırın kongreye yani emni karım bejim ulan me xalas kir ez bum bijiş şum klinik axo kar bikin besime tişki sotine دو صبح نوکه‌بد بیکاریدن. یعنی تشتی تکنولوژی گرفت گشت عبنیره خب هینی عباب که روز بروز خب پیش ببر. یوکسا ته بمینن پاش yani. مثلا پیش بکوی. کنگره گو مثلا دنیای جی چه دبن هنه و شخواه لترکی همیجی چه دبن هنه لبخواه مثلا بیجیش که گو odaya بیجیش که دیاربکر آمد باتمانه وانه ورحاجز وارد كم تدايا وسوق الكوجا بخوجي وك كونغريا ميزوبوتاميا سامسورجي وك كونغريا ميزوبوتاميا سامسورجي كت ناولي جبرگو yani حرتم İstanbul ile Ankara çedi bunu derfete herkes tüne herevandara em twazın havale menigo vi karil verdikin avji baştır vi kari bikin avji hizmete gi gelir davi cad bin nave kongreya Mezopotamya'dı Naha kongreten amadı kırın. Yani bu revberiya Ahmet spas yani ev kar wa peşkir hani ev kongre wa çekir. Ma o dedi ki em jar bun ali kar. Nahawe duye adare disel Ahmet ve çebe aliye teknolojik ve aliye tedavi edin ve kongreke pir baş ve devam ki. Yani havale me go xazin xo binvisin. De esası diye aslında beriyawe de kongre ya Mezopotamya at be hebu belki ve bihist be o jibu Kurdi de hat. Kurdi çedi bu. Jber vasala jber mesele siyasi bir nama çedi be Avrupa azbart kim disa devam dike. Dur diji disa xabatın hebun me asta kongre ya bişke drana gelek havale meni go brasti uçağı gelek kedjidan hebun.
Di hundirê wê Kongreya Mezopotamya at pêdi me beşik ji bo doktorê dirana jî hatibû veqetandin û ji xwe ji bo min jî kêfxweşiyekî mesela me di zimanê xwe pêşkêşin me kir. Biçar kesê got Kurdî zanî min tune bû lê an mesela gelek mamosteyê me Kurdî zanin hene got ew jî îşallah rojên pêşiya me karibin bibin wê li vir bibe. Lê ev Mezopotamya jî wek alternatîfa wê da dîsa heval yani em hemî jî mesela ji bo me mühim e. Me xwest em behsa wê jî bikin. Kesê got bijîşk bin jî û vî karî bixwazibin jî zanibin ku hûnê di hundirê tiştekî dinamîk tene. Zindî ye. Yani her hêlî de zindî ye. Alî kesê ku hûn pê de dikevin zindî ye. Kar zindî ye, her tim pêş dikeve. Lüksük wênê ku hûn 5 sal mala xwe rûnin tune kanûnê wê tên got her tim. Carna dibêjin ev teknîk başi tenarî 2 sal digotin ev teknîk nema başi. Ev betal bû. Ev betal bû. Ev materyal başi duratinere ev materyal gelkî pişlema. Dibêjin na ev materyal ev zirarê wê hene. Ji ber ku her tim tê tecrübe kirin. Ji bo jî piş teknolojiyê jî me ron karê bibîne û karek got me got zindî ye. Her hêlî de zindî ye. Weşana we jî gelkî xweş bi bi rastî. Em we pîroz dikin. Ji bo ku em dawet jî kirin. û sohbetê gelkî xweş bû bo me. Sohbeteke xweş bû. Baş derbas bû. Ji bo vê fikrê ez we pîroz dikim rastî. Na fikra pir xweş e. Me jî Tirkiye xwe vala kir. Heyran. Demek ki em jî gelkî kezavraşî bûn. Di hin mijara de. Te hilê wan milê wan kirim. Ji xwe zaten axaftin û ez ji axaftinê hes dikim heyran. Mirov bi axaftinê bi hev incaq tişkî bike me mirov naxivî mirov çila heye. Yani axaftinê de deh numre. Baş saata xweş. İnşallah ji hêla baş bite got dibe. Ew dîsekinim. Sernavê Nuhev Medyayê spasiya me dikim. Spas xweş. Hemî spasiya we dikin. Nuhev kampanyê bişopînin.